Mêşa hingiv wargehê wê çiya û dehl û devî ne. Hingiv dermanê hemû êşan e û xwarineka xweş e. Mirova bêşa hingiv kedî kiriye û mêşedanên mezin û piçûk ji wa re ava kirine. Mêşa hingiv bêhna gul û gulçîçekê buharê dimije û nanê hingivîn çêdike û demên birîna hingiv jî diyar in. Niha birîn dagirtiya hingiv naşixulê, sekiniye. Mecbûr in em vî wextê salê mêj heylekî disekinê, çêra wê kêm dibe, ji hingivê çêkirî biharê wextê em ho derneyêxê mêj wê hingivî dixwe dîsa. Ti îstîfada me tê de nîne. Em mecbûr in vî wextê salê tişta mêşa neberdayî bê, hingivê tê de be em derêxin, em ji xwe re îstîfadê jê bînin, deqene mêj qûtekê dî çêkin. Zehmetiyê xwedîkirina mêşa hingiv hene û nanê hingivîn yê baş û nebaş jev diyar in. Kulîlka ser mêşê kulîlkê biharê ne û vî wextê salê kulîlk namîne mecbûr em xwe re gulbaroşka çênin, şebeşa çênin, werza çênin, kuncî ne, garis e tişta îmkaniyê me heyî. Salê pembû hebûn, av hebû, milet vê derê bû ji xwe re av meşarîyê wa hebûn. Çêra wê nemaye. Ya di duwa dermanê wê nemane weke berê. Derman berê rê vekirî bûn hemû dewleta dihatin, yê Şelîpanê bû, yê Spehkê bû, gelek teafin hedan li Emerîkî bû, ev hemû cem me niha ne mitewefir in. Vîtamînat bûn. Teban çêre nema, wextê ku çêre hebe ev derman jêr nabe. Wextê bihar hebe xweşî ev çêre jêr nabe. Wextekê salê îcbarî divê tu bitî de leqena xwe pê xurt bikê. Ê nemaye. Sindoq teklîfa wê çêbûye. Sindoq carê heqê wê 2000 bû, 1500 wereqe bû, niha heqê sindoqa zîrayî bûye 25,000 wereqê sûrî. Ev yê şilxa ye, şilha ye em bêjin şilxê wa. Û ev ê heye reş ev yê maka ye. Taban ev ne baş e. Ev ê em dîsa egerên ber mêşê. Hê kiras nekiriye, madek av pê de heye. Belkî pere dixuyê hê. Ev hê madek av pê de heye. Ev hê kiras nekiriye, hê xilas nebûye hingivê wê. Bes wekî dî em bêjin ev heta sibê da weşênê, tu çiqas da weşênê hingiv jê nayê xwarê. Ev xalis e. Bes wekî dî ev na belkî ber çavê xuya miş ser têjê de xesmeyde çiqa av jê tê xwarê ev kêr nayê. Mûsimê strîzerkê ye. Belkî waya dixuyê lewnê wî kesk e. Lewnê wî kesk e vî strîzerkê ye. Ev ê he ê reşreşkê ye. 10,000 e didin, 9,000 e didin hesab camêrê mihtac. Û hinek hene mehella difroşin 14,000 e, 15,000 e. Ew jî em didine wa bica ew nika ew jî ji xwe re tişkî davêjine serê difroşin. Hingiv derman e û mêşa hingiv li ser xwezayê tête xwedîkirin. Zanê Dilovan di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Thumma kulî min kulli'th-themerati feslukî subula rabbikî zululen yexrucu min butûniha şerabun muxtelifun elwanuhu fîhi şifâun linnâsî inne fî zâlike leâyeten liqewmin yetefekkerûn. Ji Dêrikê Ehmed Sofî.